Heta heta Ez dibînim ev îdara Reîsê Amerîka Trump ya ku werê wê piştgîr bê ji gelê Kurd re, taybet gelê Kurd li Rojava. Çimku îdara Amerîkî ne bi şexsekî ve girêdayî ye, îdarek dewleteke xwedîhêz e û muesesatî ye. Pêşbîniyê min ez dibînim ku dimêne li ser stratejîya Amerîkî eger gelo wê ti stratejîke siyasî hebe di herêma me de yani heta ana Sûriye bi giştî de ji destpêka krîza Sûrî de ti projeya siyasî Amerîkî di herêma de tune û tenê projeyeke ewlekarî û awarte bû û projeyeke mirovahî bû dixwest DAIŞ bişkêne û Îran nemêne. Tecriba me berê bi Trump re hebû û tecriba gelekî xerab bû. Em bi hêvî ne ku karibê bêhtir ji berê alîkar bê û em bi hêvî ne ku alîkariya wî ji miletê me re hebê û dextekê li dextekê bike ji bo şerê li bendava Tişrînê rawestê. Ez dibêjim Trump wê siyaseta xwe ya berê ya derbarî Sûriyeyê de vegerîne û Trump nikare bi temamî vekişe ji ber dijberiya Kongresê û dezgehên leşkerî yên Emrîkayê ku di wê baweriyê de ne ku vekişandin wê bibe sedema vegerandina DAIŞ'ê. Rojhilata Navîn gelekî giring e ji Amerîka re û Amerîka wê piştgîr bê hem ji dewleta Sûrî re hem ji Kurda re. Her du jî jê re girîng in û wê palpişt bê ez wilo dibînim. Û heger guhertinek di herêma me de çêbê, guhertina ku fişara Amerîkî ew bê ku aliyên Kurdî lev bikin û karibê piştra gaveke dî bavêje. Dîsa ez dubare dikim, ev ya girêdayî ye bê heger wê projeyeke siyasî peyda bê di herêma me de yan na. Alîkar bê bi me re ji bo Sûriyeke nû ava bikin. Sûriyeke demokratî ne navendî. Sûriyeke nû ku cihê her kesî tê de hebê û em jî cihê xwe tê de di destûra Sûrî de bigirin û mafê gelê Kurd tê de bê tesbîtkirin. Kêmkirina rola Amerîka li Sûriyeyê, kêmkirina piştgiriya Kurdan jî li Rojavayê. Her wiha dibe li ser hesabê Kurdan têkiliyê bi Tirkiyê re baştir bike.